تەماشەوانن هێژا ئەv mijara giring سەردانên Jeffrey بۆ دەستوran û ya Sûriyê herwiha xebatên ji bo destûran û ya Sûriyê ji Oslo ya Norveçê çavderê siyasî Mehmûd Birol gel min e dembaşkekê Mehmûd divê derenga şevê de kek Mehmûd ez ji wê pirsê dest pê bikim niha li aliyekî Komîteya Destûrê ya Sûriyeyê dixwaze ku destûrekî ji bo Sûriye deyne li aliyê din peywendiyên navdewletî ji bo danîna destûreka Sûrî birêve diçin di rastî de destûra Sûriye wê kî deyne yani ev hêzên navdewletî wê deynin Sûriyeyî bixwe wê deynin duê derbarê de dîtina te nirxandina te gerez bikin. Belekek Cemal Slav û rêz ji bo te û temaşevan û guhdarên Kurdistan 24 bi rastî ji bo mesela destûra Sûrî ku çend roja ji niha û pêştir em bêjin şandên hin opozisyonê û him jî ê rejîmê û him jî ê weketibê kesên komelgeha sivîl ku li Cinêfê rûniştin yanî heta çûna away Cinêfê 1001 alozî û pirsgirêk tê de hene berî herne Cinêfê. Yani pirsgirêk timam girêdayî Kûdiyê ew bi xwe dibe weriya mide wê nigaribin destûrê deynin ji ber çê ji ber ku aliyê opozisyonê sad negelekî pabend e yan jî behwermend e bi danîna destûreke nû tevlî got dibêjî jî tenê ziman yan jî gêmek siyasî dike îro hebûna wê li Cinêfê didê diyarkirin va ez amadem ez ber çareseriyek siyasî biçim duwarê siyasî dîplomasî de dê diyarkirin lê praktîzekirina rasteqîne li ser wê erdê berûva jî wê diçin çima kekê Cemal ji ber got mesela hemû bi ser pêkanîna biryara 2254 de divê biçî wek ku em hemû dişopênin li çapemeliyê rayedarê Emerîkiya em bêjin ê herêmî şopandina Kurda ji vê meselê re wextê ev pirsgirêka hana mirov tenê ziman mesela çareseriyek siyasî çar xalê serekî wê çareseriya siyasî de hene ku her çar xal jî nepêk hatîne ji aliyê her sê em bêjin hêzên ku îro rûniştina dikin û dibêjin em ê destûrê derin yek ji wan e bû nimûne mesela agirbest û şer newê rawestin şer berdewam e teqemenî berdewam in kuştin û talanî berdewam e ya duwa hikmekî veguhêz piştî wêna em bêjin danîna destûrê û hilbijartina wan e ji ber ku rejîma Sûriye bi xwe jî dixware dibîne yanî hilbijartinên çêbin rejîma Sûriye dernakeve ew tiştî zelal e hemû aloziyê hana nahêlin ku mirov sad geşbîn bêbê walla evê destûrekê deynin yan jî wê bi ser bikevin ez baweriya me de wê demeke baş dirêjbuar kişênê û zû bi zû jî bi ser nakeve wata rê dibe bê ji komelgeha navdewletî re UN wek dibêjne tewên yekgirtî re gelek cihal mêjûyê dinyayê çêbûye yanî netewên yekgirtî destûr ji bo welat nadanîne ez baweriya me de ew ê nacihtir bê sad ji ber ku her sê baş de kekê Mehmûd dixwazim wê pirsê ji te bikim niha aliyên Kurd her wiha Amerîka diyar e ku aliyên din ên siyasî jî ê got dixwazin destûreke nenavendî yanî desthilateke nenavendî ku li Sûriye di destûrê de bê sepandin her wiha mafê neteweyan di wê destûrê de bê sepandin Tirkiye dijberiya xwe li hemberê vê yekê destnîşan dike xalek ya ku Jeffrey aniye pêşiya platforma siyasiya Ankara'yı mêza dîplomasiyê li Ankara'yı diyara ev babet e lê Tirkiye dijberiya xwe hemberê vê yekê destnîşan dike li gor bahweriya te Tirkiye dikarî rêgiriyê li pêşiya destûreke bi vî şêweyî li Sûriye bigire Elbette eger em di rastiyê de bibin ku em bê dikarê bigirê û Emerîka jî divê xwesteka xwe de cidî bê sal plana dawî pêstan dibe wê nikaribe rê bigirê. Lê di baweriya me de Emerîka bi xwe jî îro roj gêmek siyasî dike kek Cemal ber em ji bîr nekin yanî hilbijartinên Emerîka îro nêzik bûne 3 Novemberê wata 3 Ciriya paşê hilbijartinê wa dikin ew pêşbirkiya di navbera demokratxwaz û komarxwazê Emerîkiya de evê ku dixwazin Trump li ser desthilatdariyê bimene dixwazin guhertinekê pêngavekê bi taybetî di dosyeya Sûrî de bidin
بۆ ئەو پێنگاڤاوانە بهتر گرێدایی بێ بریارە نەتەوێن یەکگرتی 22 دووەردە قزنجێکێت هەلبژارتنا دەبکێت باوەریامەدە ئەوەک هەندوری ئەمریکی دوێدەوەی هەبێ یانی ئەبنا نەدووری ئاقلایە لێ مەسەلاوێ ڕاگر بێ ترک دیارە ترک دژی نەتەوا کورد تایبەت دژی مافێ مرۆڤانە دناوە وڵاتی خۆدەژی و دەربەی وڵاتی خۆ یعنی وەختی بەحسا مافێ مرۆڤات بێ بەرسڤا ترکا ژێرە دەرەجایەکێت پلایەکێدا دمێژیە خۆدا گەنگەشەیە ملەتی کوردێکی و کێشە نەتەوا کوردێکی و کێشە کوردستانی و ئاواکردنا کیانێکی فەدەرال یانژێکی کیانێکی حتا سەرخۆ کوژمافێ مەی سروشتیە ئەو دەسەری تورکیا دەچێوتێ لەوما بەرسڤ نایە تورکیا بەر دژمنی هەر تشتیە کوژ بۆ ناوێ کورد ناو دەبێت تورکیا بەرامبەری ئینستیتوویە کوردی لیابانی ڕاوەستە هەگۆ زمانی کوردی دەرزدان واتە تورکیا دژمنێکی مێژووی ملەتی کوردە داگیرکەرێکی مەزنە هەلبەتاوێ ڕاوەستێ و کێکێ محمود دخوازم وێ بابەتێ بگرمە دەستان نوها هەر بەریک و جێفری وەرێ ئانقەرەی داخویان یەکی گولجێنێوێ دایی هەبوو دوێ داخویان یاخۆدە جێفری دەستنیشاند کەک و ڕەوشە سووریە بە ئاوایەکی سەربازی هەوچارە سەر دەبێ ڕەوشە شەرێ لەسەر عەردێ دەبێ بێراوەستاندنش بەرگۆ تو جهێندن کۆ ڕژیم بکەویێدە نەمایە من دخواست ez bizanibim gelo girêdayê rewşa Rojavayê Kurdistanê ev yekî wateyekê peyamekê jaliyê Amerîka ve tu çawa di nirxînê kekê Mehmûd ji bo mesela bahweriya dawî a Amerîkiya got careserî siyasî ye yanî ew şik tê de nemaye ama hemûwa jî ew e tê wê watê berî her tişî divê em bizanin ka bercewenda Amerîka têkiliyê dikê kîja kanalê kêre baş e kêre baş nîne yanî rewşa Kurda got em birêtin îro herêma Kurdî ku jêr desthilatdariya ya binav dibe rêberiya Xweser û taybetî hêza Qesedê bi rêberayetiya Birêz Mezlûm Kobanî got têkilbendiya hevdûra xurtin bercewenda wê digihê awê bû mesela emn û asayişê bû parastinê bû dijberiya teror û terorîzmê wana ew ji alîkî aliyê duwa dijberiya bercewenda wê navbirûsa û Îranê re heta radeyekî mezin ji bo mesela Kurda di vê xalê de tiştekî gelek giring heye yanî Kurd divê de karibin gêma xwe siyasî bikin ku çawa fêdê Sûdê ji vê neyeksaniya di nava Bazil hêza de bigirin bercewenda xwe bi derecayekê bibin nakokiyê navxweyî timama dûr bikin û yekrêziya gopêtê den kirin wev çend heyva kar li ser têkirin lezgînî tê de bimeşê da karibê Sûdê jêr wergirê bo hêla Kurdî ev e ya giring kek Cemal kek Mehmûd dixwazim wê yekê bizanibim niha li Rojavayê Kurdistanî wekî te destnîşan kirî diyalogaka Kurdî got birêve diçe heye her wiha Amerîka li ser erdî hin peywendî li ser petrolî li gel rêveberiya Xweseriyan jî sedere godanîn hebûn hem berî vê rêkeftina Amerîkî hin aliyên got dijî rawestiyan İran bû Rûsya Tirkiye rejîma Sûriye û serkirdayetiya PKKya got dijî rawestiya hebû yanî ev dijberiya li hemberî vê rêkeftinê yani ji alî ji hemû aliyan ve bêguman ew dewletên got li dijî derketine lê hin serkirdeyên PKK jê got li dijî vê yekê rawestiyan nirxandina te dixwazim duê derbarê de bigirim Belê tiştê gelek girîng ku em dişopênin yanî umîda gelê Kurd tamamî Rojavayê Kurdistanê de ew e yekrêziya Kurd yekrêziya Kurd îro di aliyê meselê hene peyedê û em bêjin encûmena niştimanî tevlî got em ji bîr nakin hêzin din jî siyasî hene grûpê sivîl hene serbixwe hene lê êserekî em dibêjin ev nêzîbûna ku çê dibêt bahweriya min de hin têkilbendî erênî di nava Amerîka û Qesedê taybetî Birêz Mezlûm Kobanî de çêbûne planek nexşeyek danîne û ew nexşe jî hazir e ji bo Amerîkîye ne bi qeweta min û ne bi qeweta peyedê ew nexşe wê werê cehbicehkirin ew erêniya ku Birêz Mezlûm ji wardaye ne bi dilê yê weke Cemîl Bayîq û yê diye çima ji ber ku ew pêngava ku werî ku avêtin di rastiyê de li ser erdê wê siyaseta peyedê roj bi roj werê guhertin bibe siyaseta Kurdê em bêjin Rojavayê Kurdistanê taybet biryara xwe ji wir bide wata wê bigihê radeyekî ku serbixweya biryara wêna ji qendîlê dest pê bike evana ne cihê razîbûna qendîlê û yê weke Cemîl Bayîq wana bi tundî beramberî vê rawetan Belê spas çavderî siyasî Mahmûd Birûj Oslo Norveç dilgel
سپاس خۆش.